Ev e çend roj e şer bi giranî di nava bajarê Kobanê de berdewam e ku di encam de hêzên Kurdî gelek pêşveçûn bi dest xistine ku îro jî hêzên Kurdî karîne avahiya şaredariya Kobanê ji destê çekdarên DAIŞ'ê derêxînin. Fermandeyê Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li nava bajarê Kobanê Emîd Şewket Mizûrî ji Arkê re ragihand ku ji vê sibehê ve şer bi giranî di navbera hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ'ê li başûrê rojhilatê bajêr derketiye. Emîd Şewket Mizûrî her wiha got ku balafirên Hevpeymaniya Navdewletî jî pênc cara pêgehên DAIŞ li başûr û rojhilatê bajêr bombebaran kirine. Di heman demê de çalakvanekî ji nava bajarê Kobanê ji Arkê re ragihand ku îro danê sibehê li derdora Girê Miştenûrê şerekî giran derket ku di encam de avahiya şaredariya Kobanê ji aliyê hêzên Kurdî ve hat standin û niha şer di navbera hêzên YPK û çekdarên DAIŞ li Cada 48 derketiye ku hêzên Kurdî hewl didin ku tevahiya Cada 48 bikin bin kontrola xwe de. Heman çalakvanî da zanîn ku çekdarên DAIŞ ji gundê Elbelor û Mezrê ve bajarê Kobanê topbaran dike. Hevdem hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê bi topa li wan vedigerîne. Li gor çalakvanên meydanî ku hêzên Kurdî rojane pêşketinên nû bi dest dixîne. Ku duh jî hêzên YPK'ê bi piştgiriya hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê karîne taxa Sofiyan li başûrê Kobanê ji destê çekdarên Rêxistina Dewleta Îslamî ya Radîkal DAIŞ rizgar bikin. Û niha ew tax bi temamî jî di bin kontrola hêzên Kurdî de ye. Hêjayî gotinê ye ku şerê Kobanê derbasî meha çarem bûye û ev e çend roj e şer bi giranî di navbera hêzên Kurdî û çekdarên DAIŞ'ê de diqewime û tê gotin dê her sê rojên bê de xelkên Kobanê mizgîniyeke mezin bibîsin. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sedûn.